Wan hatiye kirin. Zor li wan hat kirin ola xwe biguherin û bibin misilman. Yek ji wan xanimên bi cerg û hind jîr karîbû xwe rizgar bike ji destê emîrekî DAIŞ yê Emerîkî li Sûriyê, Bazî. Mêvana dengî Emerîka bû û ji ber selametiya wê em ser û çavên wê vedişêrin. Bazî gelek bi xêr hatî. Çîrokeke xemgîn te heye wekû hemû xanimên Êzdî ku ji destê DAIŞ xilas bûyn bes ya tiştê giring ew e tu rizgar bûye û tu bi selametî gelek keyfa me tê. Tu di destê emîrekî DAIŞ da bûyî î ew bi xwe Emerîkî bû. Ew bi eslê xwe Emerîkî bû. Çawa te zanî? Xwedê ez el bawî bûm. Belê. Ez el bawî bûm wî gota me Ku ku ez ê Emerîkî bûm, ku ve berî çar sala ye ez ez ê Emerîkî bûm, ku ez muderis bûm li Emerîka û aîlê wî li Emerîka bû, meqate'ê xwe jî re dişandin, zarwê wî di zarwê wî bûn keçek û kurek wî bûn û got ev çar sala ez hatîme bisilman bûyme. Zarokê tu li kû derê bûn çima? Zarokê wî li Emerîka bûn. Yani wextê vîdeo jî re dişandin Wextê vîdeo jî re dişandin li Amerîka bûn. Wî gota min got eva got gov zarwêt min in got li wê derê ne got her ji fetirekê ez zarwêt xwe dibînim. Zarê xwe li ku derê dibîne û zarwêt wî dizanî ku ew li ciyekî ye li gel DAIŞ e li Sûriye yan ne? Xwedê ez nizanim bes xêr wan me qatixêt xwe jî re dişandin û negot ez li kê derê dibînim xêre gota min got got ez zarwêt xwe her ji fetirekê dibînim. Belê. Te çi bi zimanê gel diaxivî? Ez bi erebî li gel diaxiftim bes nizanî qenc erebiya wî na na baş bû. Baş e bazê zanim gelek Emerîkî hene bi eslê xwe ne Emerîkî ne tên Emerîka çend sal Emerîka bin nasname Emerîkî werdigirin diçin dibêjin em Emerîkî ne ew ew bi xwe eslê wî Emerîkî eslê wî Emerîkî bû wî got ku eslê min î Emerîkî ye got berî niha got me got em jî weke we kufar bûn got me Bi timtala wan sond dixwar û got wisa got hişka ez nû hatîme bisilman bûyme ve çar sal in got nû min Xwedê nas kiriye got nû ez min dinya fîhm kiriye got çimku got berê got me me bi timtala û tişta wan sond dixwar got me nizanî Xwedê çi tişt e. Belê. Yani piştî misilman bûyî Piştî bisilman bûyî got nû min dinya fîhm kiriye got min berî niha got min tiştek me nizanî got ez muderis bûm li Amerîka. Belê. Karê wî di nav DAIŞ de çi bû? Karê wî nav DAIŞ de xarîte bo tanîn êd herbê diresimandin çunku hûn herine vê derê wisa wextê îctîmaî xwe dikirin me lî dinêrî xarîtê de diresimandin tiştê da êd herbê wan. Şiklê wî çawa bû? Şiklê wî û çihê wî gelekê spî bû. Tûlê wî işmê bilindtir bû û çavêd wî zer bûn. Pora wî û rîha wî id reş bûn. Ew xelkê dihatin cem te dizanî kî ne ew kes ne? Xwedê nedihêla em bibînin ew ê dihatine bal. Bes carna li holê de tişt û ew çêdikirin ev xarîte ew dirisimandin ê herbê digotê hûn ê çine vir û wisa me dîtin bes wekû do xurfeke wî ya xas bû nedihêla em bibînin. Çend ew bi tenê bû kî pê re bû? Ma kesî dî pê re? Ew bû li malê de ew bû û di herezid wî bin mistamir re di vî re bûn. Baş wextê dibêjî em Kî tu ne bi tenê bûyî? Ez ne bi tenê bûm. Ez bûm û kurê birayê min Hemrê wî sê sal bûn min bi xwe re biribû helasas ez min digot wan ez e zewicî me û ev kurê min e da em ji xwe re nebin û keçikeke diye bi min re bû navê wê Neda bû eş Tilqeseb bû em her sê li bal bûn. Neda çend sal bû? 23 sal bûn Hemrê wê. Belê. Baş e bazî ji min re bêje tu ça geştî wan? Tu ça geştî wê derê? Xwedê as em li gundê Koço bûn li Şingalê. Gundekî Koço ye. Bitirîn tehda lî hatiye kirin li gundê Koço bû. Ekber cerîme lî hatiye çêkirin DAIŞ kirî li gundê Koço bû. Em 1700 û hinek nefsitî de bûn. Teqrîba 600 zilamî me bû hemû kuştin û jin û zaro ji xwe re birin. Jin û zaro ji xwe re birin. Ez jî yek ji wan bûm ew ê dike ji xwe re birîn. Belê. Çawa yani gihayê Sûriye û tu çawa gihayê cem ew yê Emerîkî navî çi bû bigure? Ebu Ebdele Ebu Ebdele Emerîkî. Tu çawa gihayê cem wî? Ez ez birma Reqayê û ji Reqa Ebu Ebdele hat ji xwe re kirîm. Ez û û Nehidî bûn. Belê. Û em birine Heleb û li Heleb ew ê hevalên min jî hemû firodine hevalên xwe bes ez û Neda û kurê birayê min hêlan li ba min. Çi çawa bû çi yanî zanîn DAIŞ reftarê wan digel Êzdiya digel xanê Êzdiya gelek xirab bûye kirîn û firotin û teda û di gotin wan ille ola xwe biguherin. Ebû Abdullahê Emerîkî çi digot we? Gelek tehde li me kir. Çimku gelekê pîs bû. Tehda wî bi me kirî kesî hişke dinyayê me tehdeke wisa nedîtbû. Bi zorê ta tenik me. Û li kurikit da yanî wextê digot ya te nimêjê bixwendî û te Quranê bixwendî û te nimêjê bikî û tiştê wisa digotê de kurik nizanî hemrê wî sê sal bû nizanî bipeyivê qenc. Gotê go go lazim e illa sibehê saet çar radikir digotê lazim te nimêjê bikî bi min re. Wextê wî nedikir nimêj nizanî radibûê de. Yanî tibî şiklê wî nebişir bû wehş bû. Bazî te karî xwe xilas bikî û te yê dî kurê birayê te û ew xanima dî bi te re Me ew jî bi xwe re xelas kirin. Çunku me gote xwe yanî wextê tehde li me hate kirin ez nahêlime li hevalan bête kirin. Çawa? Yanî wextê wî tehde li me kir min nehêla tehde li hevalan bike. Me hevala xwe bi xwe re xelas kir. Min nehêla nêzîkî wê bibê. Gelek cara wî digot ez ê firoşim, ez ê tehdê bigehînimê de min nedihêla. Min her car min tewilan min digot da na ev tişt kêr nayê, wextê te tehde li min kir tehdê li wê meke, me çeba wê tiştekî mebîjê de wê mefiroşe bila ez û li ba yek bên. Min nehêla tehdek bigehiyê de. Bazî tu ça xwe xilas kir, tu ça ew her du jî bi xwe re xilas kirin? Xwedê me min pênc cara baz da heta em xelas bûn. Em her sê. Belê. Cara berî em li Heleb bûn. Teqrîba sê çar roja em li malê de bûn. Em derkeftin carekê ew çûna deridketin bi rojê saet deh yan zeş malê çû heta îvarî saet neh û deh netata mal. Ji mal derketin em derketin em çûna em teqrîba sed mêterî ji malê dûr ketin û em girtin dîsa li pîşiya me derketin. Belê, her DAIŞ bûn. Her da her ew bûn. Beşe cara talî tu karî xwe xilas bikî çawa bû? Cara talî me çûn telefon li seydeliyekê bû min çû gote xwedanê seydeliyê min got telefonê bide min ez ê xwedanê xwe re peyivim. Me me telefon da me min reqmek hefid kiribû a Mirad Berces bû min li hêjê li Telehfer min hefid kiribû ez vî re dipeyivtim. Me telefona wî kir, min gotê min goya kî bi me ve bişîne, em li destê wan de yne û ev hal û meselê di me yne û min tu wisa yne û min li destê wan de gelekê di rezîl bûn. Got baş e yek bi me ve şand li wê derê û hat em birine mala xwe û em xelas kirin bê anîne Tirkiyeyê û Mirad hate pîşiya me û em bi silametî xelas bûn. Û em ji gelek gelek kêfxweş in bazî tu bi silametî û tiştê herî mezin û girîng ew e te bi zîrekiya xwe û bi cergiya xwe û teşiya ne bes xwe xilas bikî, xanimeke dî bi xwe re xilas bikî û zarokekî bi xwe re xilas bikî. Ev tiştek gel gelkî gelkî mezin e. Ez gelkî kêfxweş im tu hatibî û ez gelkî gelkî kêfxweş im tu bi silametî li vê dirî. Spas bazî bo hatina te. Spas.